Ya dê çi kar kiriya di jiyana xwe de? Tiştê were bîra te. Kerem ke ya dê. Elhamdulillah me hemû kar kiriye, karê me gunda bû. Em li gund çêbûne û me li gund kar kiriye. Me çêlek xwedî kirin. Heta niha elhamdulillah ez xwedî dikim. Em ji xwe re gotî dikine panîr û em dikine dew, nîvişkê xwe çêdikin û rûn ji xwe re çêdikin elhamdulillah û em zarokê xwe re dişînin. Zarokê me jî dixwin û em jî dixwin elhamdulillah. Û elhamdulillah tiştê gotê destê me em dikin jî. Paqijkirina malê ye, zarok me mezin kirin elhamdulillah, me zewicandin şikir ji Xwedê re. Xwedê emrê ya dirêj ke. Sax bê Rebbî. Û zarok her keskî bi riya xwe de çûye, her keskî malek xwe kirine elhamdulillah kurikê min biçûk li cem min e û şikir ji Xwedê re kurikî me heye em pê diwenisên û û elhamdulillah me saxiya we tev de divê û ser çavê me hatin ji wê dê heta vê dê Xwedê we tev de bistrênê. Kêfa me tê halo kurdê me kêfxweş bûna. Xwedê Teala me tev de bistrêne ji qeda û bela.